Muslim Muhammed, endamê Polîtbîroya PDKS'ê, Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê li vir mîvanê min e. Kek Muslim bi xêr hatî. Kongreya we kengî ye û li ku çê dibe? Xêra Xwedê li we be û ji êvara we û temaşevanê we xweş be. Bi rastînî komîta me ya amadekar demeke karê xwe dike û nêzik wê karê xwe bi serî bike ye. Ji şinva em derbas bin qonaxa kongir û awayê çêkirina kongre. Ema li kê derê çêbibe ji xwe ji roj de roj de me dixwast ku em bi rastînî li welêt çêkin. Li Rojava Me çêkin. dixwast me li li Kurdistana Sûriya çêbikira. Lê mixabin rewşa aramî tune, azadî tune ne. Bûyî wê yanî car din ew derfeta hebe car din Em ê em riştin em ê li wir çêbikine. Lê me dît hema nêzik yanî kongrê me yî ENKS'ê çêbû, leşkerên bi ser PYD ve hatin qedexe kirin û nehîştin kongir bi serî bibe. Baş. Kengî? Kengî wê çê bibe? Me zeman û roj diyar nekiriye. Diyar nekiriye lê wê ney dûr be ye. Aha. Nêzik be. Ne de pirsên pirsên çawa dibêjim pirsên bersivên dîplomasî ne. Yanî weke sirrekê çima hûn vê yekê dihêlin kek Mislim? Çima sir dihêlin yanî çima eşkere nakin filan rojê filan tarîxê kongre çê dibe? Belê. Ez lê nanêrim sir e. Ez lê dinêrim ka wê çawa endam yanî nûnerê ê ê partiyê li gîderê xelas bibin. Wextê ku xelas bû em dikevin êdina wî programî. Ew ya jî wê çawa û li ka me heger ku me li herêmê çêkir ka çawa wê ev endama bêne. A yanî rewşek Yanî hûn rojê eşkere nakin ji ber Ji bo hatina endamên we ji Rojavayê Kurdistanê. Rewşa Sûrî bi gelemperî û rewşa Kurdistan Sûriya jî di awirte re derbas dibe. Yanî em ne di rewşeke aram de ne ku em bên filan roj û filan saeta. Yanî hinekî em vekirî dêlînin. Hemû amadekarî hatine kirin? Belê, amadekarî ji xwe em bêjin wek rapora rêzanî me amade kiriye, tozika me amade ye, rêbaza siyasî amade ye, yanî wek reş belek me gişkî amade kirine. Guhertin çi ne? Guhertinên bingehîn ku hûn dixwazin çêbikin? Li cem me her tişt Yanî wê guhartin tê de çêbibe. Tiştekî hanî em bihêlin tune ne. Yanî me wek programê xwe yê siyasî me gişkî nû kirine, nûjen kirin yanî tê de çêkirî. Em e her wiha wê hilbijartin ji serkirdeyê re çêbibe, ji mekteb siyasî re, ji sekirtê re her tişt wê hilbijartin jê re çêbibe ye. Kî nizanim yanî ez Yanî li bendê me bi rastî bersiva vê pirsê bistînim. Sekreterekî nû hûn ê hilbijêrin ji bo partiya xwe. Yê herî yanî yê mureşeh berbijêr ku li ber çavan e û şansê wî herî zêde ye zehmet e tu bêjî? Na ne zehmet e ev ya dimîne li vîna Endamên kongir, ew nûnerana wê vîna wana û nêrîna wana wê ewna dest yanî wê hilbijartin çêbibe û wê encam bide. Baş e. Helwesta we li hemberî Rêveberiya Xweser û PYD'ê wê were guhertin yan wê her weke xwe be? Yanî PYD û rêvebirî tiştek di xwe de neguhêrî ku em em jî kê guhartinekê yanî tê de çêkine. Ema hûn kongre çê dikin kak Mislim. Yanî di kongre çi ye guhertin in. Tamam. Yanî rewş rewşa wan jî ew tas û ew hemam e. Ma yanî tiştekî nû nekirine ku em jî nûbûnekê tê de çêbikin. Me sê hevpeyman bi wana re çêkirine. Hîn hibra hevpeymanê me işk nebûbû. Dihatin endamê me digirtin, ofîsê me dişewitandin. Ya çaran jî hîn em bê salekê berê bû, car din nûnerê wan a berpirsyarê wan rabû îlan kir ku me sekinand û û ew hevpeymana rawestandin. Di nava opozisyonê de piştî kongreyê jî her hûn ê bimînin? Yanî niha li cem me wek em bêjin partî û wek heta encûman jî li cem me du alî heye. Aliyekî me niştimanî ye, aliyekî me welatparêzî ye. Di aliyê me yî niştimanî de yanî aliyek niştimanî û aliyek netewî. Aliyê me yî niştimanî de hey wê dayîn standina me her berdewam bê ye bi hêzên erebî ji ber ku em di welatekî de ne ereb û kurd hene û ew jî em berdewam in di wa dayîn standinan de. Kek Mislim meselen gelek caran niha me behs berî tu werî stûdyo min behsa wê yekê dikir ku êdî pêwendî di navbera Sûrî û Tirkiyê de îhtîmaleke mezin e piştî hilbijartinên Tirkiyê meha pêncan û piştre baş bibin. Dibe ku lihevkirineke cidî di navbera Sûriyê û Tirkiyê de çêbibe. Opozîsyon êdî wê Tirkiyê opozîsyonê berê opozîsyonê bide Şamê wiha diyar e. Hûn ê li ku derê bin piştî ku opozîsyon û hikûmeta Tirkiyê û Şamê li hev hatin? Em li cihê xwe ne ma te nego Em li li Kurdistana Sûriyê ne, em li herêmê Kurdî gişkî hene, em ji Efrînê de hene hetanî Dêrîkê. Em li li Kurdistanê hene, em li her derê yanî têne dîn nûnerê me li her derê hene. Ma em neçûne tenê li Stenbolê çûne em ê bar kine. Wê cihê we yê siyasî li ku derê be? Hûn ne li cem Rêveberiya Xweser in. Yanî te hevpeymaniyeke we tune. Opozîsyon û Sûriyê li hev werin, hûn hûn ê bi opozîsyonê re biçin li Sûriyê li hev bikin? Li gel Sûriyê. Niha yanî lihevkirin ev lihevdikirinê hane em bêjin ê ê hane teng. Ti carî ewna ne çareserî ne ji rewşa Sûrî re wê rewşa Sûrî ji ber hevdi derxîne ye û wê em jî li ortam bimînine. Ne wayê. Rewşa Sûrî Gî bi hev de girêdayê çi alî kurdî çi alî sûrî bi gelemperî. Ew ya jî girêdayê ku biryara navnetewî di du di du 54 bi cî nebe rewşa sûrî wê wanî dewam bike ye alozî jî wê dewam bike ye. Hûn ne amade ne li gel hikûmeta Sûriyê li hev bikin? Hûn weke Kurd? Em em Ne opozîsyon. Opozîsyon ez helwesta wê dizanim. Helwesta we weke aliyê Kurdî meraq dikim. Yanî niha yê me te dî guftûgo berê di mabîna me wan de hê li Cinêv. Em bi hev di re tên Lê di nava opozisyonê de. Yek li vî alî, hinek jî li vî alî Lê di nava desteyê danûstandinê de. Ez ez tê mêkê. Em li hev di yanî rûdinin bi bi hebûna hêzên navnetewî. Yê hane tekane Wî hanê li pêş me ye, rêvebiriya xweser hero pêş yanî Stîfan çêdike û darê Şamê tê û ew nêzik in ji hevdir re û tu guh nade wana. Yê me jî xeta me siyasî aşkere ye, em di riyê hêzên navnetewî re û di Cinêv re yanî nêrînê me jî aşkere ne, em li wê derê karê xwe dewam dikin. Belê, gelek spas Muslim Muhammed, endamê Polîtbîroya PDKS'ê, mîvanê me bû. Mala te ava.